Parlamenter Dem Partiye Serîsakik li Lijneya Giştiya Parlamentoya Tirkiye ji bo komkujiya Enfalê jaliyê Parlamentoya Tirkiye ve bêrnazkirin pêşniyazameyek pêşkêş kir. Serîsakik got 38 sal beriyanha li Başûrê Kurdistanê di nava sê salan de 200,000 Kurd jaliyê Saddam ve hatine kuştin, divê ev parlamentoya jî komkujiyê naz bike. Tam bundan 38 yıl önce Güney Kürdistan'da Beriya 38 salan li Başûrê Kurdistanê di nava sê salan de 200,000 Kurd ji aliyê Saddamê bikuj ve hatin kuştin. Çawa ku parlamentoya Tirkiye komkujiyên Bosnayê weke genosayd nas dike û qirkirina li Filîstînê dibîne, min jî pêşniya yasayek amade kir û pêşkêşî vê parlamentoyê kir. Pêwîst e ev parlamento wê hûvîtiya ku li hemberî birayên me hatiye kirin weke genosayd qebûl bike. Piraniya aliyên siyasî behsa êşa Enfalê dikin lê heta niha ji bilî Dem Partiyê çi aliyekî ji bo ku Enfal veke komkujî bênazkirin daxwazeke yasayî nekiriye. Li gorî parlamenterekê jî hikûmeta Tirkiye heta niha çi bûyerek veke komkujî bi fermî nas nekiriye. Türkiye'nin parlamentoda soykırım kararı almaması... Gelek minakên balkêş hene ku hikûmeta Tirkiye komkujiyan nas nake. Yek ji wan kiryarên Çînê yên 10 salên borî ne. Li Türkistana Rojhilatiya Herêma Uyguran gelek karên li dijî mirovahiyê hatine kirin. Li Ewropayê bi dehan welatan ev mijar weke komkujiya çandê nas kirine. Lê Tirkiye heta niha biryarekî wiha nedaye. Olmasına rağmen Türkiye böyle bir kararı almamıştır. Tevî ku gelek caran li parlamentoya Tirkiye parlamenterên opozisyonê hem yên desthilatê peyaman di derbarê Enfalê dedin jî lê ji ber balansên diplomatîk hikûmetiyan serokatiya parlamentoyê bi fermî mijara komkujiyê nayîne rojevê. Bizim de tarihsel bazı Bi taybetî jî ji ber mijara Ermeniyan me jî hinek tirsên dîrokî hene. Loma jî hem parlamento hem hikûmet hem jî dewleta me di van mijaran de gelekî bi hestiyarî tevdigere. Lê tiştê em niha behs dikin bûyereke nû ye li ber çavê me qewmî ye. Ez bawerim eger mijar nebe amûreke siyasî û îdeolojîk wate hewleke ciddî bêdan dê encamek jê derkeve. Parlamenterên Dem Partiya tana gelek caran mijara Enfal û Helepçiyanîna rojeva parlamentoyê herî davî parlamentera Dem Partiyê Gülcan Kaçmasayê jî heman daxwaz ji bo Helepçeyê kiribû. Şevket Erkî, Rûdaw, Ankara.